Derd û keder bênavber, salên tijî rojê sojer. Elem bi keder derbêder, ramûser nabe dermanê her ker. Beramber her derdê dibe bibe ber, nabe însan bibe kor û qer. Kêr dibe bibe ji navber desteker, kêrî nabe bibe bê destikek çareser. Çareser ger mena xak û mafê der, ne çarî ne derman ger bendî raveser. Derdên birawest nayê rastî çareser, ker bû kezeb ger wek bendê ku lê kolaner. Kolan kolan bû dermanê lê kolîner, bi civaka dibe kulîlkên dermanker. Der û yer û taxên bi dilên dilder, xweronîne her derd û kederên kovaner. Derman dûr be jî ji ber gulên perdî û qer, ramûserê bawer ker dibe rehmana her hêlî çareser.